Hêdî dem dema fitarê ye û li Tetwan danûstandin dest pê kirine. Li aliyekî kade ne, li aliyekî şêranî ne têne firotan û herî zêde ku li hemû bajarên me di van remezanên dawî de ku niha bûye adetekî xelk li ser van tezgehan çî kufteya çêdike ku Urfayê jê re dibêjin çîk û em bi kurdî jî dibêjin jê re ecîn. Cesîm îdia dike dibêje çî kufte yanî çîk û ecîn Di ser min de kesek Tetwan de çênake û her wisa ez ji Urfayîya Rihaya jî zêdetir xweştir çêdikim. Ji bo ku tu çî kuftekî baş çêkî divê ku qam û qelefeta te, zend û bendê te baş be, di cî de be. Tabî tabî gelekî cî xwe de be. Cî de nebe tu ev nikarî çêkî. Çawa ye mesela kesekî Gelekî kesekî zayîf nikare çêke? Nikare te bîne qivama wî. Aha. Nayikare bîne qivama wî. Ev anî cire qivam lazim e. Çand erebeyekî tu çem karî rakî ver şofêrciye şofêrtiyê tam lazim e. Ev zehnî wisa îşek wisa ye. Ne qisir ev e? Vallahi qisir ku dibêjim mesela qisir jin çêdikin. Ev çikirte işi mêran işi bîlek. Yani ferqa ferqa qisir û çîkifte çi ye? Kekê Cesîm çi Jin çêdikin tu ava kiyer de çêdikin. Ev yani destê xwe bi quweta xwe ev tîne vî qivamê. Belê. Yani zend zend û bend baş e, qam û qelefet jî baş e. Lê nizanim yani çî köfte, tahma wî çawa ye. Ji ber ku rojê Remezan em nikarin tahma wî jî binêrin. Vallahi Yekê cesî. Em deme we îverkin. Ama İşte iftarê dîsa em li Ev re pêşkeş kin. Devê xelkê av daye barkê. Av heqê xwe helal kin. Bi dibe deme wê hemiya jî tama wê birêne. Navê te xêr? Servet. Ew servet çiqa bi îştah lê dinêrî qurban. Em her gav lê dirênim her gav jî dixwim. Te îro jî xwariye ne? Me îro nexwariye. Tu çî kifte naxwî? Were xwe were. Dibe naxwe dibe ez naxwim. Na na dibe malê re dibe wey. Ser ser. İddia dike dibêje ser min de di vî welatê de kesekî tune ne ku çî kiftekî wiha xweş çêke. Belê belê rast dibêjim ku heye bila kerem ke meydan liha elha. Ew güvenmiş xwe dibe milî xwe dibe bila Bi rastî jî yanî ji ber ku tu sa zend û bendê te ew ke. Ci re quwet lazim e. E, bawer ke jî ev savar û goşt di destê te de tu îqê wî zîqê wî derdixî. Heta ne ne Heta ku ne. Îqa xwe nayxwarin. Lê nizam rengê wî xweşê min neçû Cesîm. Rengê min çane? Rengê te jî nizam ji ber rojiyê hinekî tu sa zêde xweş naxuyê bawer ke. Son qerarê min. Rengê te çûye nizanim. Ne ne reng baş. Rah di canê te de nemaye. Ne were evî çêke kan çane. Ez ez dikarim sed hebê wan çêkim. Ne ne ne. Wallah. Ne ne ne. Ne ne ne. Ha. Hesî zimanê te ne. El yapımı köfte. Kurmancî bêje kurmancî we. Were çi köfte destan, çi köfte destan makina nîne. Te wextê kurmancî got çima dengê xwe sa danî ji. Kurmancî bir şey giran e.